ڕۆژ و سەعەتا گۆ بتەنێ خودێ دزانێ. مارقۆس 13. لێ حەجی ئەو ڕۆژ و ئەو سەعەتا نەمریا کەتێن عەزمێن و نەژی کور، ji bav pêve tu kes pê nizanê. Hey ji xwe hebin, hişyar bin, çimkî hûn nizanin kengî ew wext wê bê. Ev wek mirovekî ye got malê xwe dihêlê û derdikeve rêwîtî. Ew desthilatiya xwe didê xulamên xwe, karê her yekî didê wî û emir didê dergehvan jî got hişyar bimîne. Loma hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin malê wê kengî bê. Êvarê an nîvê şevê an wextê bangdana dîkan an serê sibê nebê got ji nişkê ve bê we di xew de bigirê. Tiştê got ez ji we re dibêjim, ez ji hemûyan re dibêjim, hişyar bimînin. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.